Merhaba xêr hatin. Navê min Îbrahîm Xelîl Çiçek. Salê min 35 in. Ez 10 sal 10 sal in mamostelxiyê dikim, mamostelxiyê muzîka û 10 sala zêdetir jî karê muzîka dikim, sahnê strana dibêjim. De 5 salî bûm, 15 salî bûm dest pê muzîkê kir. Bavê min ji min re bağlamekê kirî û diçûm mektebê. Müzik ji heyatê min de tam olarak li wir dest pê kir. Dûra çûm lîsê, mamosteyê min min bir ewê kursekî li wir me eğitima stand. Dûra çûm üniversiteyê, dûra hatim li wir ketim sınavê atanmış bûm mamostelxiyê dikim niha. Oy felek Ji boy çi te siştim ji hevala Ömrüm çardeyes Xuyar dikim mina kala En aşkuru ji derda dilê min hev dinale Oy felek Le felek Oy felek. Behsa muzîka xwe bikim. Ez 4-5 salî bûm xalanê me tembûr lê dixin. Ew jî yani diya min wana xelkê Semsûrê ne. Xalanê me tembûr lê dixin û ji min re strana ew dikirin. Me digot ew jî lê dixistin. Video me heye xalê me va çağana 96 97 yılında video me kişandiye wana yani û dev salî dev sê salî xwe min dî kurê apê me pismamê me me bir mekemê. Li Urfê Mezopotamya Kültür Merkezi hebû. Me pêşta müzika Kurdî bi dest pê kir. Me Tirkî nizabû. Û zarokatiya min da jî stranê me got ilk ew bû. Hûn jî zanin belkî koçerê. Koçerê yar koçerê narînê narînê hey nar. Ez çocuk bûm, zarok bûm, zarok bûm. İlk min vayî digot. Türkiye min ilk vayî bû. Dûra mekemê de min hinek koro da xebitin. Dûra em salê me mezin bû zatê. Koroya zaroka bû. Salê me mezin bû em derketin. Dûra Newrozê de em derketin. Hinek etkinlik li etkinliga da em derketin. Ez ev dûra wî jî ez çûm mektebê, üniversitê, min li Wanê xwend. Dûra hatim vira sahnede strana dibêjim zaten me mostelxiyê dikim. Nagê dilê te dengê dilê min Çi ji dûrê te çi lê zikê te Nagê dilê te dengê dilê min Carek were Carek were, carek were mêvanê min be Ew dilê ku ji bo te dişewite bibîne, dişewite bibîne. Carek bêje, carek bêje Te jî hez kir carek bêje Hêwiyan nema dil çilmisî Bo min bes e carek bêje Bo min bes e carek bêje. Hîn zarok bû me diçim mekemê Mezopotamya Kültür Merkezi li Rihayê hebû pismamê min bibir. Li vir em çocuk korosiyê de bûn zarok koroyê zaroka bû. Em derdikevin Newroza ez diçûm Sûrûcê, Hîlwanê û qezê Urfê ez diçûm Newrozê derdiketim. Li vir stranek li bîra min tê yani hez dikirim zate strana ew bû. Tu cejna gelê arî Newrozê Newrozê werin geşkin vî arî Newrozê cejna me ez ê hildin vî barî Newrozê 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 cejna me Newrozê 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 cejna me Newrozê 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 cejna me. Muzîka Kurdî yan folkloriya wî, makamê wî, rîtma wî ne arabesk e. Pir ne arabesk e. Hinek çûye batiyê. Makamê me, makamê Kurdî û rîtma Kurdî hinek çûye batiyê. Yani va derna ciya Orta Doğuyê zati. Ereb hene, Kurd, Kurmanc hene, Tirk hene. Ya ew ê Turka, stranê Turka genellikle ew arabesk in. Tarzê arabesk dikin ama ê Kurda hinek diçe batiyê. Yani armoniya vî, rîtma vî hinek çûye batiyê. Ez çûk bûm xalanê me, apê me û pismamê, dotmamê min gî çûn Ewropayê. Loma vî va strana tim em ew dikin. Etkilenmiş, duygulanmış dibin va strana re. Ê Şivan Perwer e. Lo kolanê bajarê Ewropa. Hûn dixwazin ez ji we re bim. Li kolanê bajarê Ewropa li keçê Kurd rast hatim bê xwedî digeriya. Lê dilgermî pergî min hat xuya bû çara serê xwe digeriya. Min digot delalê delalê şirînê hevalê bê xwedî bê malê. Ka nizam çi bikim Delalê delalê Şêrînê hevalê Bê xwedî bê malê Ka nizam çi bikim. Gololo bravo em bi ber zilmê bayê reş ketin îro welatiyê dûriyê da derketin. Weke min hezaran hene bêkar û sermiyan li welatê xerîbiyê şermezê ketin. Min got delalê delalê şirînê hevalê bê xwedî bê malê ka nizam çi bikim. Delalê delalê şirînê hevalê bê xwedî bê malê Ax ka nizam çi bikim eman. Belê niha daxwaziya me li xelkê me kurmanca re heye ji Rihayê em li Rihayê dimînin zaten Diyarbekir, Wan, Mardîn xelkê me re giya dibêjim bira zimanê xwe zanibin. Li Urfê zimanê me pir ew nabe pir negot negotin yanî dê û bavê me ji me re kurmancî naaxivin Loma wî kurmanciyê me jî hinek zayîf dibe. Ez dixwazim ke zarokê kurmancekî bi zimanê xwe temîz, duzgün biaxivin, biraz zanibin. Û ser muzîkê jî ez jî vayî bim. Hunera xwe û çanda xwe bira bi zimanê xwe bi xort bikin. Bi tim stranê kurmancî bira bibêjin. Belê kurmanciyê me zaf ne rind e zate, ne baş e. Ez dixwazim ki zarokê kurda kurmanca bira bîna bîna me bira nebin. Zimanê xwe bira zanibin. Binê hûn hatine hûn ji min re bi kurmancî şora dikin ama ez nikam ji we re bi xwe bi xwe tam îfade bikim. Va eksîklixiya me ye. Dixwazim ki zarokê kurmanca kurd kurda î bi re gî zimanê xwe zehf zanibin. Dîlber tu awe ji axim ez bo te kulîlk û baxim ketiye nava dilêm dernaxim. Dîlber tu avê ji axim ez bo te kulîlk û baxim ketiye nava dilêm dernaxim. Gulal berriya te raxim navê te taca seraxim umrê xwe ji bo te ez feda dikim. Çavê te li rengê ezmana ji min re bêhn û derman e. Keçê wez nemrî me sax im. Gulal berriya te raxim navê te taca seraxim umrê xwe ji bo te ez feda dikim. Çavê te li rengê ezmana ji min re bêhn û derman e. Keçê wez nemrî me sax im.